Prensîbê 11 ji nama Petrûs ya Êkê derbarey derûn biçûkiyê sereray rolê berpirsatiyê li kenîsê divêt xizmeta êkudu bikeyn bi viyan û derûn biçûkiyê. Heta vê qonaxê Petrûs di nama xwe de bo kenîsê dibêjît li ser têgehê di nav kenîsê de wek hevjîniyê û peywendiyê digel hikûmetê lê bi taybet li vê qonaxê dibêjîte serkirdeyên kenîsê. Bibînin, li Petrûs êk, beşê 5, ayeta êk. Ez hîvî ji rêspiyê di nav hewe de dikem ku ez wekû hewe rêspî me û şahid im li ser azarên Mesîhî û hevpişkiyê wî mezinahî me ya ku li nêzîk dê diyar bît. Cihê serincrakêşanê ye Petrûs peyva rêspî îna demê digel serkirdên ruhî li vê kenîsê de axift. Zorbey xelkê vê kenîsî cihyan bûn. Ewên bawerî înayn ku Mesîh Meseyayê çavelêkirî ye. Û egerê vê çendê ez hizirê lê bikem, bi kar înana du peyvên serekî bo pesna serkirdên giyanî li kenîsê de. Peyva Yûnanî bo rêspî, Prîspotros, koya wê, Prîspotroi. Lê peyva usquf yan çavdêr, Êpîskîopos, û koya wê, Êpîskoboi, ye. Paulus peyva rêspî bi kar diînit û peyva esqof yan çavdêr bi kar naînit. Li cihê serincrakêşanê ye. Peyva îlder ewa ji rewşenbîriya cihyan hatî, ev peyve dizivirî te bo rêspî û serkirdên miletê li demê kevin. Demê kenîse ji dayik bûyî peyva rêspî bi kar înin û raman û karekê nîdanê û ev peyve cihî tê digehiştin û zorbey vê çendê Petros bi kar îna. Lê peyvê Isqof û çavdêr ewa bi Yûnanî diêt Êpîskopos ji cîhana Romanî hatiye, ewa di gotinê serperişt yan çavdêr li ser erdî dagîrkirî. Peyva çavdêr peyveka cîhanî ye. Pawlos peyva usqof yan çavdêr bi kar îna demê bo mesîhiyan nivîsî ewêt endamêt wan ji miletan bûn. Û demê kenîsa têkel da peyva rêspî û usqof bi kar înit. Lê Petrûsî rêspî bi kar îna da ku bizanin hindek endam ji cihiyan hene bawerî bi mesîhî înayne. Ev çende harîkar e ku wan peyvan têbigehîn Yên Petrûs bi karit înan il berahiyê demê gotî il Petrûs êk beşê du ayet enê. Lê hîn dîndeheka hilbijartî ne, kahinên paşay ne, miletekê pîroz in. Wan ev zimane têdigehiştin, çimkî ev soze bo miletê Xwedê hatibû dan. Petrûs di nivîsînên xwe de zimanekî bi kar tînit ku miletê Xwedê têbigehîtin. Lê yê here giring wê nivîsînê demê gote ez rêspî hevalê bendê we me, çiya bêjît ez hinartiyê Xwedê hilbijartîm, ev gotine ya çewt nebû, lê wî bi derûn biçîkî got. Pawlos di nama xwe de dibêjît Pawlos hinartiyê Îsa ye, çinku hinartî bû, lê Petrûs hilbijart ku bêjît ez im rêspî hevalê hewe me ji pir ku dil nizmbûna wî diyar biket. Petrûs hinartî zor car li ser derûn biçûkiyê û dilnermiyê fêr kiriye. Li bîra we ye çi gote Mesîhî? Petrûs bersiva wî da û gotê, Eger hemî jî ji ber te bihelingivin ez çi caran nahelingivim. Ev ragihandine ji kesekê ji xwe razî ye. Mesîhî gotî, Bi rastî dibêjime te, ev şeve berî dîkê li bang bide, tu dê sê caran min mandil key. Petrûsî gotê, Xwe eger ya pêtivî bît ez ê li gel te bimirim jî, ez te mandil nakem. Hemî şagirdan jî got. Ne bi tenê em lomeya Petrûsî bikin. Li şagirdên dêrê bi dengekê nizm hewan gotin digotin, Belê Xudan mihal e haşa tê bike. Lê bi tenê Petrûsî bi dengekê bilind got. Ew tê gehişt ev çende kar tê kirin li ser nivîsînê wî derbarey derûn biçûkiyê û serborên wî jê wergirtîn. Êk ji wan demê Mesîh basî mirina xwe kirî. Eve hatiye tomarkirin li Yûhenna 21. Ayeta 18 19. Bi rastî bi rastî dibêjime te, demê tu yê genc te kemera xwe girê dida. Her cihê te diviya tu çûyê. Lê demê tu pîr dibî dê destên xwe dirêj key û êk dê kemera te girê det û dê te bîte wî cihî yê te nevê biçiyê. Îsay ev çende got. Wî emaje dikire wê mirinê ewa ku dê Petros mezinahiya Xwedê pê diyar ket. Piştî ev çende gotî, gote wî Ildîf min were. Ildîf da bûnerêt kenîsê Petros viya ser nişîv bête xaçdan. Çunku xwe nedît hejî hindê serê wî li silal bît wekî Mesîhî. Petros basî sergora xwe diket sebaret derûn biçûkiyê. Her wisa huşdariya şîretkirina derûn biçûkiyê li ser bûrên xwe didet. Ewên jê fêr bûn çi yê serkeftî ya sernekeftî tê de ye. Dibêjît il ayeta 5 beşê 5 ib heman şêwe gelî gencan. Ib heman şêwan gelî gencan milkeçê rêspiya bin û hîn hemî bo êk û du kirasê derûnbiçûkiyê li xwe bipêçin çimku Xwedê berhingariya difinbilindan diket lê keremê dete derûnbiçîkiyan. Ev ca xwe li bin destê hêzdarê Xwedê derûnbiçîk bikin. Di demê destnîşankirinê de hewa bilind biket hemî xemêt xwe bihavêjne ser wî çimku ew pîtey bi hewe didet. Bi serkêşiya giyanê pîroz basî taqîkirina xwe ya takekesî diket. Pisyar bo hizirkirinê. Dê derfetê hêlim bi wê çendê ewa Petrusê bas lê kirî di vê birka nivêsarê ev pisyare ji derkeft. Xalên derûn biçûkiyê çi ne ewên Petrusê bo serkirdên giyanî? Di vê birkê de bi kurtî nivêsîn demê gote wan ez rêspî hevalê hewe me, bira wirdiyê biken digel huşdariya Pawlosê di nama xwe de bo xelkê Filîpî. Bila beşdariyê digel hewe bikem. Di van birkê zor bi hêz bi taybet yên bi me ve girêday wek serkirdên giyanî êkemîn hîma berheviya heza giyanî Petrus ya nivîsî şivanê pezê Xwedê yê di nav hewe de bikem. Ez neçarî lê ji dil wisa çavdêriyê bikem her wekû Xwedê divêt. Hêmayê duê şivaniya pezê Xwedê pênda hewe de ji ber destkeftiyêt heram lê bi dilê germî ne ya xelet e tu kirya xwe werbigirî. Yê kar diket hejî kirya xwe ye lê eger kirê palder bît ev e ne rastî ye û çewtî ye. Hêmayê siyê dilê xizmetkarê Petrosê dibêjît şivaniya pezî Xwedê biken, ne ji neçarî lê ji dil, xwe li ser wan nesepînin lê bo pezî bibine nimûne. Ev e pirsên serkirdên giyanî ne yên reftarên Mesîhî tê de diyar dibin. Lê demê Pawlos name bo xelkê Filîpî nivêsay cêbecêkirinê em birawirdiyê bikeyn di nama Filîpî de. Demê bo Filîpiyan nivîsî bo hemî bawerdaran bû li beşê du dibêjî, Bila hizira hewa weko hizira Mesîhî bît, ez ê bêjim ev e fîdakarî ye, ne xwe perêsî ye. Îsayê Mesîh di binyatê xwe de Xwedê bû, wî nediviya yeksiyaniya xwe digel Xwedê bo berjewendiya xwe bi kar bînitin. Hizirê di vê çendê de biken, Mesîh neyê çavteng bû û dilê xizmetkarî hebû. Bila hizira hewe weko hizira Mesîhî. Lê wî dest ji hemî tiştan berda, şêwey benyan wergirt, wek mirovan lê hat, ew bi xulkê mirovan diyar bû. Xwedê di leşê mirov de hat. Ev e kopîtka derûn biçûkiyê ye. Divêt me heman hizra wî hebît. Û xala çarê giyanê derûn biçûkiyê bila hizra hewe wekû hizirkirina Îsayê Mesîh bît. Lê wî dest ji hemî tiştan berda û şêweyî benyan wergirt wek mirovan diyar bû, wî xwe nizm kir Heta mirinê jî yê guhdar bû xwe mirineka li ser xaçê jî. Bila guhê xwe bideyne prensîpê evê birka nivêsarê û ji pir keyn ji nivêsara her wisa sererayî berpirsiyatiya me li kenîsê divê di xizmeta êk û du bikeyn viyan û derûn biçîkiyê.